Belê temaşevanên hêja di vê roja pîroz de roja alaya Kurdistanê bi mixabinî ve êrîşî çalakiya ENKS li Dêrikê hatiye kirin. Endamê xwecihî ya ENKS'ê Dêrikê û endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriye Hesen Kemal Çep ji Dêrikê mêvanê min e. Silav bo te kekê Hesen. Kek Hesen yanî bi mixabinî ve ev bûyera rêgirtinê got çêbûye. Di wê derbarê de destpêkê de tu min agahdar bike. Çi bû? Baş e, saeta te xweş mamosta. Gelek memnûn ji xelata 24 îro karî dengê me bigînê dinya û bigînê xelkê jî ev karê tên kirin maalesef karekî ne kurdayetî ye. Em wek xocehiya Dêrikê me biryar sandiye ev sedê sale Kurd em îhtîfalê bi vê ala xwe a kurdî dikin. Îro tê menandin ala me a kurdî belkî dijminê kurda her çar dewletên dagirger yê Kurdistanê dixwazin vê alê lexw bikin. Maalesef me me karê xwe kir em ê derkevin şareê û em her sal jî vê alê bîr tînin. Aştiyane em karê xwe dikin. Eva kesa îro hatin vê derê ciwanê şoreşger ser PYD bi girêdayî ne. Ev hatin me tiştê xwe hazir kir û ana xwe ji heta kelîma ey reqîb jî xilas bû pênc deqa xort me hat xwe li cîhaz da cîhaz da li erdê şikandin û vî şer xorta şer kirin awa şer kir û kuç avêtin me kuç li hevalên dê me jî ketin hin ji wan birîndar jî hevalekî me ê ê meclisê. Îca ev islûbê yanî ev kar yanî em bi hêvî ne ev kar bila wî ji xwe pirs kir çira dijî ala kurdî ne. Madem her çar parçeyê Kurdistanê dagirkerên wê dijî ala kurdî ne, îro îdare heye dijî dijî ala kurdî. Wextê vê alê tê hildan vê aciz in. Al me ji xwe re kiriye remz ku me îhtîraf jî bikîne wek Meclisa Wetenê Kurdî, wek ehzabên hereka siyasî îro bi hezarê şehîda me li ala xwe de hatine kuştin. Kekê Hesen dixwazim bizanibim çend kes birîndar bûn, bi çi şêweyî êrîş kirin, ev vê ev gencên ku wekê ciwanên şoreşger tên naskirin. Baş e, êrîşê kuça li me kirin û êrîşê piştî kuça jî erê êrîşik jî êrîşik jî hat me Kuçik xortekê me ket, ew jî ket erdê birîndar bî li êşiha. Rengê hovane êrîşê me kirin. Maalesef bû bî şer. Bî şer neqeba xortê me wa de em xwest ev şerê hene em nehêlin şer dijwar bibe. Em hatibîn şerî xort bikin. Ser de fîşek jî berdan. Me xwest em navçiyê bikin em nehêlin ne xortê me ne xortê wa bêşin û nexweşî din miletê me de çêbin. Ew dixwazin şer û mişke çêbin. Em wek meclis biryara me, qirara me em çi neşatê karê dijîtayê biratiyê, kuştinê, nexweşiyê em nekin. Veca ew dixwazin vî karê hene bikin, em karê aştenê dikin, ew dixwazin ev xorta bînin berdin me. Belê belê. Ev ev xortê hene dixwazin ev ê me elmê wa dixwazin wa bînin berdin me mişkila bikin miletê me bidin kuştin ne xema we muhacir bin ne xema we em hemî miletê me heciriye em îro ser erdê wek meclis dixwazin men'a me bike îhtîfalê me em îhtîfala di duye jî ji par jî me bîrayîna rehmetî Berzanî çêkir dîsa nefsê ve xorta hat hicûm dan me û dîsa şer me rê kirin. Îro jî ev çêrok welê çêkirine bilexes mentiqa Dêrikê de karîkê wiha naxwazin ev neşata meclisê zeîf be dixwazin meclisê bêşînin meclis bi vî karî û vê neşatê ne zeîf dibe û ne tirsê wê karê xwe jî bike û çi minasebê hebe vê heya bikin bên şer bikin men'înin û keyfa xwe ye karê siyasî em dev jê bernadin em ê neşata xwe bikin ev îro cem heye. Kekê Hesen niha Roja Alaya Kurdistanê rojek gelek pîroz ku li jalî hemû Kurdan ve li her çar parçeyê Kurdistanê tê pîrozkirin. Yanî di tarîxa siyaseta Kurdî de, dîroka siyaseta Kurdî de 100 sal zêdetir e yek rêxistinî Kurdî ku li dijî ala Kurdistanê derketibê ji derveyî PKK pê ve nîne. Yanî ev ev kiryara gotkin ew fikir nakin ku êrîşî rêza Kurd dikin, êrîşa sembola Kurd dikin, êrîşa nîşaneya Kurdistanê dikin. Hem navxweyî hem di asta cîhanê de jî. Cîhan jî wê aleyê weke ala Kurdistanê dinasê. Kerem kekê kekê Hesen. Baş e, saeta te xweş min ewil got te, min got ev 100 sale emrê vê alê û em îhtîfalê her sal pê dikin. Wextê nîzama Be'es de jî Sûrî de belkî alê me hatine qetandin, hatine şewtandin, destê zarokan elem derxistine, ala derxistine. Maalesef me dîsa îhtîfal bi ala xwe dikin. Çixwe qehra me îro ew e, îro ev îdare henê, PYD, tê ala kurdî di wextê diqetînê, wextê mekteba çewitînê, em ji wê aciz in. Nîzam e, dijminê kurda çi ji me bike bila bikin. Bes bi navê kurdîtiyê û bi navê biratiyê bên ala me çewitînin, em dijî wa wa kiryarê wa yê îro dikin. Çi mektebê me tê şewitandin, çi alê me tê şewitandin, em misteed in siyasî in, em ê xizmetê ber karê xwe de û ber miletê xwe de em ê bikin heta roja dawiyê. Ewa bibê nebê ala kurdî nayê lexwekirin. Ala kurdî her çar parçe îro hilda, hereka siyasî her çar parçe Kurdistanê îro hereka alê hatiye hildan. Em ê îltîzamê li ala xwe bikin û saeta te xweş. Gelek spas bo te kekê Hesen Kemal Çep ji Dêrikê li gel me bûyî û derbas bûyî bê.